Pelkefta borî 71 sala li ser damezrandina Yeketiya Qutabiyên Kurdistanê û Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê û roja Qutabiyan 18 Şibat gerîntirîn pîrozbahiyên xwe arastey hemî endam û layengirêt Yeketiya Qutabiyan û Lawên Kurdistanê dikeyn taybetiyên sinûrê liqaêk. Hêvîdarîn ku ev rêkxirawa bişên çawa di qonaxên dî de serkeftin îne, di qonaxên şoreşgêrî de mil milê pêşmerga şiyayne qonaxeka pêşkeftî, evro jî piştî serhildana bihara sala 91 û ta evro şiyayne hemî senterê me xwendinê de û senterê roşenbîrî û korbendên roşenbîrî de rolekê karîger şiyayne bigêrin. Hêvîdarîn evro jî li serdemê teknolojiyayê û zanistê zîrek hewl biden genc û qutabiyet me xwe guncînin û peyama Kurdistanê û peyama ya me ya hikûmeta Kurdistanê bişêm gehîne hemî welatên dunyayê. Helkeftina 18 Şubatê pîrozbahî li her du rêkxirawe deyk dikem. Ya Yeketiya Qutabiyên Kurdistanê û ya di mala lawan. Destxweşiyê li wan dikem ku hemî gava bûbûne handerek bo qutabiyan û bo lawan jî. Heger çi bihte kirin baş e bo qutabiyan yan bo lawan bihte kirin pitir îhtîmamê bidene wan her du rêkxirawe ji layên dezgehên hizbî yan yên yên mîrî pitir îhtîmamê bidene wan ku da bişên pitir karê xwe bi serferazane biborînin û ev e çend sal e ku em xizmeta qutabiyan û lawan de tête kirin. Taybet ez behsê rêkxirawa xwe kem rêkxirawa dêk rêkxirawa Yeketiya Qutabiyên Kurdistanê ev e hinda sal e ku em handerên bo qutabiyan dewra bo wan ve dikeyn bê beramber hemî gava piştevanîn bo wan bo tiştê heq hemî gava em ê li ger wan ayne. Daxwaza serkeftinê bo hemiya jî dikem û taybet ew qutabiyên ku rabûne ser xwe ku pitir çavê wan li hindê bît ku paşerojeka geş bî jî daxwaza ji hikmetê dikin ku pitir îhtîmamê bidene rolê qutabiyan çunku ew şengistê vî welatî ne. Helkefta 18 Şubatê 71 salên xizmet û berxwedanê germtirîn pîrozbahiya li taxa Lawa û dîsan qutabiyan dikîn û dîsan jî berheviya xwe diyar dikîn bo her kar û xizmeteka li ser millet me wek Yeketî Lawan xizmeta vî welat. Dîsan ji me wek Yeketiya Lawan komeka projan li ber e û me encam ji dayn û yê hindek ji kir vê helkeftê bi warê encamdanê de ku êvarî 17 xolê cûre û cûr in dê li hola Mihemed Arif Cizîrî dîsan ahengeka cemawerî encam dayn. Ev e ev e jî dê wekû çawa bêjin vê helkefta pîroz bît ku helkefta 18 Şubatê ye. Helkefta 71 saliya damezrandina Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê û Yeketiya Qutabiyên Kurdistanê pîrozbahiyeka germ a rastê giş endam û kadirên pêşû yê di nihayên van her du rêkxirawe dikem. Bêguman Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê pêtiviyeka giringa hetmî bûye bi qonaxên serdemê şoreşa çiyayî. Et ev nûke de giringiya wê gelek mezintir e. Lê pêtiviya form û şêwazên karkirina ev yan rêkxirawa gorankariyên cezrî ser de bên û em bişên xwe digel nifşênî biguncînîn û xwe nifşênî bigehînîn da bişên nifşênî bikêne nava bazina karkirina xwe de û xizmeta prosa siyasî, demokrasî, medeniya welatê xwe bikeyn.